Esselamu Aleykum. Xwedê hez ke em ê bi hev re em ê geliyek romana bira bixwînin. Eger Xwedê hez ke nesîb kir de romana bira kete destê we. Hûn jî bi xwendina me ve romanê bişopînin. Niyeta me heye ez ê romanê hemî bi vê şeklê bixwînim. Hûn jî min bişopînin ca ku Kurdiya we pêş keve. Eger ji xwe kurdiya we baş be hewce nîne hîn me bişopînin. Ez ê Xwedê nesîb ke heta di mahiya romanê vîdeoyan kêşim barke me li ser înternetê. Romanê bira min nivîsandiye. Ev du sala were ez li ser xebitim. Gerînendeyê giştî mamoste Fahrettîn Elîtaş e. Navê pirtûkê Bira ye. Nivîskarê wê ez im Necmettin Keve. Edîtor Ridvan Demîr, mamoste Ridvan Demîr bû. Cûre çîrok lê nivîsandiye belê me ew sererast kir roman e. Wêne min û xwişka min Elîf Keve me gelêk amade kir. Vê gavê romana bira ne li ser weşanên jîndayî li ser Zîlan Akademî hatiye çapkirin. Belê. Necmettin Keve kî ye? Necmettin Keve kurê Mele Ehmedê Fehîm e ku ji gundê Kumêran e. Di sala 1985 an de li bajarê Wanê qezayê Şaxê li aşa gundê Kumêran ji dayik bûye. Dibistana seretayî ya navîn di sala 1909 an de li navenda Şaxê dibistana Cumhuriyetê qedandiye. Li navenda Wanê Lîse Îmam Xetîbê di navbera salên 1909 an de û 2003 an de xwendiye. Piştre di navbera salên 2004 û 2008 an de li Zanîngeha Enqereyê beşa îlahiyatê qedandiye. 2009 an de heta îroke li xwendingehên navîn ên Wanê wek mamosteyê dersa olî kar dike. Di sala 2013 an de li Zanîngeha Yüzüncü Yılê a Wanê di beşa kurdî de lîsansa bêtez xelas kiriye. Di sala 2004 an de li Zanîngeha Colemêrgê li Îlahiyatê de di beşa kelamê de lîsansa bilind a bi tez qedandiye. Mamoste Necmeddîn di sala 2009 an de zewiciye û xwedanê sê zarokan e. Mamoste Necmeddîn Keve li gel birayê xwe Bedreddînê Wanê pirtûkeke çîrokên kurdî bi navê Fatfatûlikê çap kiriye. Berhemek wî di berhemek wî bi navê Di Şerefnamê de helbest li ser weşanê peywendê hatiye çapkirin û ew niha li bajarê Wanê dijî. Belê ev e danas danasîna min bû. Min xwe bi vê şiklê da nasîn. Em niha dest pê romana xwe bikin. Me destpêka romanê de navarokek amade kiriye. Ca ku ku wek pirtûk xwend hîn bizanin hîn kîjan rûpelê mane. Naverok di bi pêşgotinekê ve dest pê dike. Paşê jî min wextê ku nava wê amade kir serenav bi gotinên pêşiyan ve min dewlemendtir kir. Ca ku mejiyê mirov de zêdetir bimîne. Erê, em niha dest pê xwendina xwe bikin. Pêşgotin. Bira bixwîne, romana bira bixwîne. Vê romanê ez îthafê hemû xwîşk û birakên xwe yên kurdperwer, kurdîhez û kurdewar dikim. Pêşgotin, Hemdê bê hed ji bo Xwedayê mezin be ku zimanek wekî kurdî daye me. Elbet hemû ziman pîroz in û her ji wan ayetek ji Xwedê ne. Lê eger di warekî, welatekî ango herêmekî de zimanek serdest û sergewre û fermî bê qebûlkirin, lê zimanekî zimaneke dî bindest û piçûk û nefermî û qedexe bê dîtin, ew zimanê ku bindest û hatiye piçûkdîtin û nefermî û qedexe, ew ziman dibe zimanê mezlûman û zimanê mezlûman jî pîroztir dibe li hemberê zimanên dî. Eger di herêmekê de miletek xwediyê mafên xwe yên xwezayî û bingehîn nebe, Ferqa wê miletê vê komê wê komê ji ferqa hevtkesê eshabê şikeftê û 12 hewariyê Îsa Mesîh û 40 kesê ji ummeta pêxember ê li mala Erkam berhevbûyî nîne. Wextê kesek zimanê zimanekî roj bi roj ji ber bi ber windabûyînê ve ku diçe xweyî derdikeve, ew kes li ber dilê min leşker û parêzkarê xwe ayetekê ayeteke Xwedê ye. Xwedê xuya dibe. Niha tu jî ev ev romana min a salane hatiye amadekirin heta rûpela dawiyê bixwîne. Wa birayê ezîz tu jî li ber dilê min parêzkarê zimanê xwe yê bilî ji vê bilê ji bilê ji vê te ev xebata min a ji bo ji dilê min derbûyî û bûye herf bûye peyv û bûye hevok û bûye bend û bûye nivîs û pirtûk eger xwendibe û armanca min hizr û ramana min fêm kiribe bizane ku bizane ku te Parçeyek ji dilê min hildaye û tu bûyî birakê min, birakê min ê mejû û hişmendî û raman û qelbê. Eger te ev romana henê heta dawiyê xwendibe, bizane ku te pişta dijminê birê xwe şikênandiye û hemû planên wî yê qirêj berteref kiriye. Em niha berê xwe bidine vê pirtûkê û di romanê de her leheng sembol û her navê cihekî jî sembol e. Sembol e û her navê cihekî jî sembol e. Her du bira di aliyê min û di du aliyê min û di diliyê min in û ew her du jî ez im. Di romanê de du bira hene navekî navê yekê Cankurd e navê yekê jî Şahkurd e û ew her du bira her du aliyê min in. Û di diliyê min in û ew her du jî ez im. Yan jî kesî şibi min in. Dibe ku hîn in. Feqeyê ku navê wî Necmedîn dîsa ez im. Ku ew dizane ku dermana çareseriya pirsgirika biratiyê li cem kî ye. Seyda Mela Ehmed sembol e ku ew di bi hukmên Xwedê û bi rê û rêbaza pêxember yê ku bixwaze derman bibîne û rêya xwe ronahî bike, dermanê dide û rêya wê ronahî dike. Cankurt û Şahkurt her du kurên Seîd Axa ne. Seîd Axa kî ye? Ew bav û kal e, kok e, rabirdû, dîrok, çand, kûrahî û wate ye. Navekî girîng e di tarîxa kurdan de. Îro em wek kurên Seîd in. Hinek me belkî Cankurt, hinek me belkî Şahkurd e. Şexsên wekî Zozan Xanim, Helîm Axa, Qasim û Sebîhe û yên dî û warên di romanê de derbas dibe hemû jî dîsa sembol in. Lê werin wan navan hîn xwe bi xwe hevrûyê wan bibînin. Em wek xwendevanê kurdî jî bi xwendin û nivîsandinên xwe planên salane yên dijminê me berevajî û pûç bikin. Umîda min heye, umîda we jî herdem her daîm bila hebe. Her çiqas îro li derdora me kurdî hez kêm bibin jî ew kêm kes gelek bi qîmetdar û nirxdar û hêja ne. Wekî heft kesên eshabê kehf û wekî 12 kesên hewariyê hewariyê Îsa Mesîh û wekî 40 sehabiyên pêxember eleyhîsselam li Darul Erqamê. Cihekî heqîqet hatibe binpêkirin Li wê derê ew kesên li hemberê vê binpêkirinê bixebite, ew xebat li wê derê xebatên herî girîng û pîroz in. Îro kurdî li her derê welat wek fermî nayê qebûlkirin. Ji ber wê kurdên kurdîhez bi gorî rejîmên qedexeker wekî sûcdarên potansiyel tê dîtin. Wekî eshabê kehf û hewarî û 40 sehabiyên Darul Erqam. Hemd ji bo Xwedê be ku îro hê jî hezaran pirtûk û kovar û rojnameyên kurdî tên çapkirin û li ser medyaya civakî rûpel bi rûpel agahî û nûçeyên kurdî tê parvekirin û xwendin. Li hemberî asîmîlasyonê bizanin ku çi tişt şibî xwendin û nivîsandinê hêz nade miletek wekî kurdan ku tê asîmîlekirin. Em ji xwe xwedan hêz in û miletek mezin in. Tenê ji bo me sê tişt lazim in. Xwendin, nivîsandin û axaftin. Hingav dê hûn jî bibînin ku çi miletek li hemberê me nikare bisekine û em jî weke her miletî li ser rûyê vê dinyayê bi heyîna xwe ve serbest û serfiraz bijîn. Hinek kesan gotin tu ji bo çi romana xwe bi kurdî dinivîsî? Eger tu bi tirkî binivîsî dê tu romana xwe bigihînî zêdetir mirovan û dê romana te dê zêdetir bê xwendin û bêtir bê nasîn. Min jî ji wan re got, di destpêkê de zimanê kurdî deryayeke mezin û kûr, zeviyeke beyar, erdeke kifşnekirî, daristaneke destnedayî, robareke zelal e. Her nivîseke kurdî nimûne û nîşaneya dewlemendiya zimanê kurdî kurdî ye. Ku min tiştek bi kurdî nivîsand, li ser çi li ser çi be û di derheqê kî de be û ji bo kî û ji bo çi be, mebest û armanc çi be ne girîng e. Çi hewce ye tenê çi hewce ye? Tenê bila kurdî be ji bo min bes e. Lewra min ev roman ku bi kurdî nivîsand û te jî we ev romana kurdî ev romana kurdî xwend, hingav dizanim ku ev roman dê li ser Mehmet Uzunê Siwerê Siweregî be û dê li ser Cegerxwînê Mêrdînê be, Ehmedê Xaniyê Bazîdî be. Dê li ser Elî Herîriyê Şemzînanî be, dê li ser Mele Huseynê Bateyî be û dê li ser Melayê Cizîrî be. Hem dibe ku li ser Mele Xelîlê Sêrtî be. Hem dê li ser Pertew Begê Hekkarî be. Hem jî dê dibe ku li ser Qedrîcanê Dêrika Çiyayê Mazî be. Ku bi kurdî be ev roman hingav ew dê li ser Seydayê Tîrêjî Hesekî be. Wê hînê wê hînê li ser Seyîd Elîyê Findikî dibe. Ku awaz kurdî be li ser Siyahpoşê Urmiyeyî dibe. Ku min bi kurdî nivîsand, ev nivîs dê li ser Şêx Evdirehmanê Axtebî bibe. Ku te bi kurdî xwend, ev hevok dê li ser Şerefxanê Bitlîsî bibe û li ser Eliyê Teremaxî û li ser Şemseddînê Xelatî û li ser Selîm Silêmanê Hîzanî û li ser Seyfeddînê Amedî û li ser Osman Sebriyê Semsûrî û li ser Îsmaîlê Bazîdî dibe. Ev roman dê li ser Harisê bi Xarisê Bitlîsî û li ser Mewlana Xalidê Şehrezorî dibe. Ku te bi kurdî van rûpelan nihêrî dengê te digihîje Mestûreyê Erdelanî, Nalî, Wefayî, Mîrza Rizayê Hekkarî, Muhemed Erwasî, Mehmed Emîn Zekî Begê Silêmanî, Qanatê Kurdê Qersî, Şêx Elî Rezayê Dêrsimî, Şêx Seîdê Kurdê û Şêx Seîdê Palûyî. Ku te ev roman xwend, dê bibînî ku ev roman li ser gul û gulistanê bibe. Ku te ev roman xilas kir, dê bibînî ku ev roman li ser van şexsiyetên jorîn ên bêhempa û hemû parêzvanên zimanê kurdî dibe. Min ev roman li ser xêra van kesan nivîsandiye ku kurdî bi parastina wan gihîştiye vê rojê û ev ziman emanetê me kirine. Xwedê ji wan û kesên xîretkarê vê zimanê razî be. Em her wextê bêjin û binivîsin her kurdî her kurdî. Ez ji bo vê romanê di destpêkê de spasiyê bavê xwe Mela Ehmed dikim ku di vê romanê de gelek gotinên pêşiya û biwêj û meselok min ji wî wergirtin. Aliyekî dî ve ji di nivîsandina vê pirtûkê de di nav bûyeran de ew çanda netewî, ew riha olî û edet û gerdîş û kevneşopiya kevnareya kurdewarî min ji wî hildaye. Ez dîsa spasiya birakê xwe yê ezîz Bedreddîn Wanî dikim ku ji bo nivîsandina vê romanê cesaret û alîkarî da min. Pê de spasiya hevalê xwe yê ezîz mamoste Ridvan Demîr dikim ku wî venêrîna romana min kir û kêmasiyên min ên hemû aliyên edebî û rêzimanê temam kir. Belê. Niha jî dest pê romanê dike. Xwedê hez ke em ê vîdeoyê dî de dest pê xwendina xwe ya romanê bikin. Belê, romana me lêre derbas dibe. Di wêneyê de hûn dibînin ku xaniyekî du qatî heye. Rex xaniyê du û xaniyên piçûk hene. Pêşiya xaniyê dara gûzê heye, dara gûzê heye. Pêşiya wê jî pêşiya wê jî dareke heye wiha zuha dirêj kirine ser rûdinin. Aliyê dî ve baxçe heye milê piştê ve. Milê piştê ve û lêre jî kahniyek heye û baxçê gulan hene. Vê gundi de navê gundi Mîskava ye. Vê gundi de kulîlk zehf in, gul zehf in. Edetê Seîd Axa ye. Seîd Axa daîm hej gulan dike û her derê gul çandiye. Ji ber wê bêhna wê gelek xweş e. Navê gundi Mîskava ye. Yanî bêhna mîsk û emberê tê. Û aliyê dî ve jî Seîd Axa di nava baxçeyê xwe de darek danandiye û nava wê de hêlînek çêkiriye. Her sal Hecî Leklek du li du Hecî Leklek difirin tê de hêlîna xwe çêdikin. Xwedê hezkiye em ê niha em ê vîdeoyê dî de dest pê romana xwe bikin. Vê gavê xatiriya.